شیرۆڤین سیاسی بسم الله الرحمن الرحیم ایرو دنیای قانونا دارستان دستلا داره yani orman kanunu ایرو دنیای قانون نظام سیستم حق و حقوق و مافی مرو و آزادی تونه قانونا دارستان چه به ایرو دنیا او حاکم پیدا بر بخراویت هره وصادقی سال 2026 پر خراب ده جبروی کی به حزب کی به قوت به او ایدن ده پرچقینه نه قانون مایه نه نظام مایه نه انتظام مایه نه دین مایه نه ایمان نه وجدان مایه جبروی حرب عالمیه یکمین و دویمین 6 milyon insan hatta kuştun taraf bun hem bir ortaya hatta katliam kırıp katliam mezni bu ev kanun nizam mafi merova u ev bir kriteri Kopenhagen'i bana hamu pişti harba alemiye düemin çibun lianha nave onnayı xandini pişti hafte Oktober'i Hamas yerişi İsrail kırt kanun nizama dünyayı had guhertin ev kanun nizam ile ser kağızı ev kanun nizama mafi merova ser kağızı tişteki puçu beredayı bu ku Türkiye'yi tişteki nahat jibervi ev Kurdê ku dibêje Amerîka û İsraîl alî medike wê parasiyê xwe bibînin. Hetanê Amerîka û İsraîl em bivêjin giropa kesk divê yeşîl ışık vê nexistibû çeteyên ser bi Tirkiye êrişî El Meqsûd û Eşrefiyê nekiribû. Lewra tiştê ku em bivêjin hikûmeta Sûriyê da İsraîl 6 kilometre ji temay başûrê Sûriyê daye İsraîl her usta tiştê ku imkanê ku devleta İsraîl bi saya siyaseta Türkiye ve em bê li Sûriye rojdata navê bi destê xwe xistî İsraîl û Amerîka eqa bêmejû bê ehmeq û nezanine revsa xwe dewleteka mina Tirkiye bi cî pêle piştgiriya Kurda bike. Karta Kurda em bê kartînetê her wekê destekê dede Kurda ji bo ku tawîza ji Iraqê û ji Sûriye û ji hikûmeta Erşara û Tirkiye bisîne on yora divê lêxîne. Ji ber wê herba alemiya sêyemîn dirê daye. Belkî sevî belkî du ve İran em bivêjin Amerîka êrişî Îranê bik. Ev dibe herba alemiya sêyemîn wisa dixuye belkî wisa nebijî. Lê wisa ev herba hanêne herba çekî kîmyawî ye. Çekî navûkî eğer fırsat İran'a bimîne em bivê mîna cara pêşî İranê ji gafil da negire İran hazır bi xwe hişyar be wan çawa lêxist pêra ew jî lêxîne li Amerîka û İsraîl bixîne eva herba man û nemaneye dikare çekî kîmyayî wer bikaranînê ji ber ku van dewlet ra dixwaze sîstema İranê ebê a mulla têk bibe ji bo ku ew jî nere tune nebe dikare çekî kîmyayî karbîn were û çekî gelekî giran dikare wer bikaranî. Ew dî çê dibe nave Amerîka müsaade dike nake em bê İran carekî tê rûxandin nerûxandin ew li gora şert û mercê wê demê dikare wer qise dane. Were şirovekirinê. Ji ber wê gelê beşdara em bivêjin tişta ku îro en zirara mezin ji van şerina Kurd dibîne. Lewra şerekî çê bibe şerekî dijwar de neber Amerîka û İsraîl de çê bibe herema Kurda di nav wan de ye. Ê bêxwedî dîsa Kurdin. Gava İran têk here ser bin bibe bawer bike dê dewleta Tirk bêdeng be bê imkan jî Amerîka ra û jî İsraîl ra pêşkêş bike û İran têk here wê şerê em bê vê çêyî û qenciya Tirkiye jî ji bîra nakin ve erişe ve teze erişe Kurda bikin heteşe o tebe orduya Suriye bi destek Tirkiye dikare katliama ka mezin li Rojava şey bebe. Ve şahı ne Amerika o ne jî İsrail'den gixanak. Lewra plan û proje wan mezin hene ew herkes li berjewendî xwe li menfaata xwe digere. Ne li çavê reş û biriyê belekê Kurda ne li hêsirê çavê jina mêze dikin. Jiviya em dizanin ku em bê ew çeteyên li Sûriyê ku sera 2011 da gava şerê navxwe Sûriyê dest pê kirin
Hem şerê hev dikirin, hem şerê Sûriyeyê dikirin. Wan jî digo Allahu Ekber, wan jî digo Allahu Ekber. Serê hev jî dikirin. O rêveberiya em ê qesed diya dizane yani. Em ê Kurd bana naz dike çi mirovin. Ji ber wê gava dewletê navnetewî iştera got ji Eşrefî Mexsûdî dike getu derkete. Adu da tu xortê çarde bu 20 salî keleşê de dest da tu dike hember mêrê 35 salî 40 salî ku emrî wî herb û cengê de çûye û tu divê ev taxa hanê bi înisiyatîfa xwe hereket kirî. Hûn bi eqlê Kurda, bi mejiyê Kurda hûn henekê xwe dikin. Tecrübe ve Suriye hebû, tecrübe ve bivêjin Efrînê hebû, serê Kanî hebû. Zarê Kurda bi serê xwe wê dirê însiyatif negirtin. We qerar da, we biryar da, îro gava têkçû hûn wê neserkeftinê, wê têkçûyînê, wê qetlyamê, wê kuştinê ku hesab nede milletê Kurd ve tu carî hesab nede milletê Kurd, hûn dikirin sûyê du xorta, sê xorta, wan bi înisiyatîfa xwe qerar girtin ev tişa birêve birin. Tev emrê we bû, tev gotinê we bû, ev li êku bu Kurda dide wenda kirin, ne zarê Kurdayê. Zarê Kurda qehreman şer dikin, ew dikin, siyaseta we sosyalîst e, em bivê, ew îdeolojiya we komünîsta, sosyalîsta ku kufir ku mijik bûye, ew bu Kurda dide wenda kirinê. Gere şerê, gere bi tu awayê şerê Eşrefî û Mexsûdî çê neba. Çima çê neba? Dewra dewletê navnetewî şera ku ji we derkeve. Em alî te nakin, piştgirê te nakin. O İsrail û Amerîka em bivê ji wan re got belê teze hûn êrişê we kir. Hûn vê siyasetan hûn naxwînin, gala mixabin divê ji milletê Kurd haj xwe hebe wê gelek dijber serê Kurda.